Eger tu wêrek bî, tu yê bi rengekî xirab li ser wîlayeta me biaxivî, wê çaxê ez ê weşana te bibirim û te dersînor bikim. Polîsekî Tirk bi van gotinan gef li rojnamevanekê xwar, lewra Rêxistina Peyamnêrên Sînornenas, RSF, desthilata Tirkiyeyê şermezar kir. Rêxistina Peyamnêrên Sînornenas li bara rewşa rojnamevanan di rojên erdheja li Tirkiyeyê de raporek belav kir. Li gor wê, piştî rûdana erdhejê, desthilata Tirkiyeyê gelek caran karê rojnamevanan asteng kiriye. Nwênerê Rêxistina Peyamnêrên Sînornenas li Tirkiyeyê Erdol Onderoglu got ku gereke desthilat rewşa perîşan a li welat bo xwe bi kar neyne û karê medyayê asteng neke, çimkî girtin û êrişa li dij rojnamevanan cihê nîgeraniyê ye. Raporê eşkere kir ku tenê di roja heştê Sibatê de peyamnêrên ajansên Kurdî yên Mezopotamya û Jinnewsê Mehmûd Altintaş, Sema Caklak û Mehmûd Gules hatine girtin. Her wiha peyamnêrê Halk TV'yê ya CHP'yê Firêd Demîr çaxa karê AFAD'ê dişopand, rastî îşkenceya polîsekî hatiye. Çima desthilata Tirkiyeyê êrişî ragihandinê dike? Piştî erdheja şeşê Sibatê gelek şahidên bûyerê li ser medyayê qala xemsariya desthilata Tirkiyeyê li bara rizgarkirina mirovan kir. Lewra Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan roja heftê Sibatê rewşa awarte ango OHAL ragihand. Rapora peyamnêrên sînornenas balê dikişîne ser wê biryarê û dibêje, piştî OHAL'ê polîs bi rengekî hişk bi ser rojnamevanan de çûn. Rapor dide zanîn ku ji roja yekem a erdhejê ve desthilata AKP'yê hişyarî da dezgehên medyayê yên dijber û got, Eger rexneyan bikin wê rastî berpirsyariyeke zagonî werin. Şopîner dibêjin ku di rojên erdhejê de desthilata Tirkiyeyê mirov di bin kavilan de dihiştin û alîkariya wan nedikir, lewra bo vê yekê binixumîne êrîşî ragihandinê dike. Bi nêrîna te, çima desthilata Tirkiyeyê nahêle ragihandin bi rengekî azad bixebite û ji çi ditirse?